Berhemên Tora Medyaya Rûdawê di nava Enêksê de yek ji van şeş berheman e ku herî zêde tên temaşekirin. Ev amar jî di civîna salane ya hevahengiya edîtoryal ya Komeleya Danûstandina Nûçeyan ya Ewropayê ya bi navê Enex tê naskirin hatine nîşandan. Civîna vê carê ya beşa hevahengiya edîtoryal ya Enexê nîşan da ku ji niha û pê de Rûdaw jî di diyarkirina arasteya nûçeyan de li Rojhilata Navîn û li cîhanê beşdar e. Nûnerên endamên Enexê ku di nava wan de CBS û Sky News ya Brîtanyayê jî hene, spasiya Tora Medyaya Rûdawê kirin. Ji ber ku di romakirina bûyerên Rojhilata Navîn de cihê baweriyê bûye. Bi taybetî jî di gihandina dengê kêmneteweyan û di şerê li dijî DAIŞ'ê de û her wiha di aloziyên navbera Amerîka û Îranê de. Beşdar û hevkarên Enexê amaje bi vê yekê kirine ku Rûdaw li Rojhilata Navîn weke çavê Enexê tê dîtin. Bi taybetî jî di rûmalkirina şer û hevrikiyên siyasî û liv û tevgerên grûpên çekdar de di mijarên roja yekim de gotûbêj li ser rûbirûbûna vîdyoyên saxte bû ku bi zîrekiya destkir yan jî bi AI têne çêkirin. Givaşên derûnî yên ku rûbirûyê peyamnêrên bereyên şer jî dibin yek ji van mijaran bû. NX komeleyeke danûstandina medyayî ye ku 51 dezgeh û kanalên televîzyonî yên mezin ên Ewropa, Amerîka û Afrîka û Asyayê tê de endam in. Yek ji van tora medyaya Rûdawê ye. Her du rojên 28 û 29 ên vê mehê li bajarê Luxemburgê Mêvandariya civîna hevahengiya edîtoryal ya Enexê kir. Jixwe rêveberê nûçeyan li Enexê ê bi navê Evans Mark di derbarê tora medya Rûdawê de hindek nerînên xwe gotine dibêje ku Rûdaw bûye çavê kanal û ajansên nûçeyan li Rojhilata Navîn. Tiştê ku Rûdaw dike Berhema hemû kesên pispor e ku di weke karmend li vê derê kar dikin. Yên li pişt kamêrayê, yên li pêşiya kamêrayê jî. Yên li Rûdawê kar dikin xwedî ezmûn û zanyarî ne, lewra cihê baweriyê ne. Ev cureya rastgoyê di cîhana nû de zêdetir pêwîst e. Rastgoyî li pişt dîmenên Rûdawê heye. Biryareke ku biryardaneke Bihêz li pişt wan heye û her wiha ji paşxane û dewlemend ya zanyarî û ezmûnan tê. Rûdaw nêrîneke navxweyî ji bo bûyeran dabîn dike nek nêrîneke kesekî ji derve. Tiştê ku em li Rûdawê pişta xwe pê girê didin dibêje weke operasyoneke kontrolkirina nûçeyan e li vê navçeyê dibe çavê Enexê lewra ji bo me gelek bi qîmet e.